Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin civateke roja yekşemê. Hûn çawa nin? Baş in? Îro roja yekşemê ye, roja lehdê ye. Ez li malê me, dersên min tune ne, doh min mal paqij kir, karê min tune ye, ez li ber kompîterê bûm û min got ka ez vîdeoyekê çêkim û Di vîdeoyê de bi tenê biaxivim û ez ê navê vê vîdeoyê bikim Civata Yekşemê an jî Civatên Yekşemê beşa pêşî, the first part. Ya rastî ez nizanim ez ê ji we re behsa çi bikim, min çima vîdeo vekir û dest bi tomarkirinê kir lê ez bawer im civat wê civatê vekê û ez ê bipeyivim. Pêşî ez dixwazim behsa rojeva xwe ya van rojan bikim. Ez van rojan çi dikim, çi nakim, bi çi mijûl im. Ji ber ku havîn e, ji ber ku havîn e, havînan gelek dersên min tune ne. Hem dersên taybet tune ne, hem jî dersên komî. Min bi xwe dersên komî jî gelek taloq kirin, postponed, taloq kirin roja taloq kirin meha septembrê, meha îlonê ji ber ku ez dizanim di meha tebaxê de, di meha temûzê de July û August, temûz û tebax li Ewropayê, li Amerîkayê dema betlaneyê ye û gelek kes naxwazin havînê dersan bikin. Ez jî naxwazim. Ez dixwazim tiştên din bikim. Der, dixwazim dersan bikim lê ne gelekî mijûl, ne gelekî mijûl. Û belkî hûn ê bibêjin Gulê tu li ku yî? Bi normalî li pişt te, li pişt te pirtûk hebûn, pirtûkxane hebû lê vê carê kursî hene, qoltix hene. Erê ji ber ku hewa gelekî germ e, zêde germ e, dişewite, zêde germ e. Agir dibare, agir dibare, ji ber ku agir dibare mecbûr min maseya xwe ji odeya xwe ya xebatê anî salonê. Ev der salona me ye. Hûn dibînin li wir klîmayek heye jor hevayê. Ops, erê vaye klîmayek heye û dixebite. Her roj dixebite. Bi şev bi roj. Bê klîma tu nikarî bijî. So, zaroktiya min, zaroktiya min li Stenbolê derbas bû. Havînên zaroktiya min jî bi piranî li gund derbas bûn. Ne li gund ne jî li Stenbolê li mala ti kesî klîma tune bû. Ji ber ku li Stenbolê hem ne pir germ e, yani di zaroktiya min de ne gelekî germ bû û li gundan jî ji ber feqîrî ye, ji ber ku pere tune ye, mirov nikarin klîmayan bikirin. Carinan perwane hebûn li tawanan, fens, rast e li tawanan perwane hebûn, ew qas. Piştî ku min bar kir Mêrdînê, ez çar sala bi tenê jiyam, gelekî xweş bû. Û hingî jî klîmaya min tune bû. Lê perwaneya min hebû helbet. Gelekî germ bû û piştî ku min bar kir bajarokê mêrê xwe, ev der jehr e. Ev der cehnem e. Mecbûr me klîma kirî. Sala pêşî li salonê klîma hebû. Havînê em bihecîn. Gelekî germ bû. Yanî odeya razanê gelekî germ bû. Em carinan li vir radiketin. Paşî me got halo nabe. Em nikarin her roj doşekan bînin, bibin odeyê li vir rakevin bînin. Me got na em ê em ê xwe deyndar bikin. Em ê xwe deyndarê bankayan bikin lê em ê klîmayekê ji bo odeya razanê bikirin. Û niha em gelekî xweş radikevin şikir ji Xwedê re. Ya Rebbî kî ev klîma çêkiribe Xwedê ji wan razî be. Welhasil ji ber wê ez li vir im li salonê û ji xeynî wê ji xeynî wê belkî we dîtibê li ser Instagramê li ser YouTubeê min got min pirtûkên zarokan amade kirin. Erê ser xêrê wê ser xêrê wê. Ji hemû zarokan re ji hemû dê û bava re ser xêrê bê çavê me gişaronî. Min çi amade kir? Ez ê piçekî behsa wê bikim. Pêşî. Yani bi sala ye ez dixwazim hin materyalên zarokan amade bikim. Min digot ez ê kartan çêkim li van dera publishing yanî weşandin pir zehmet e. Tu biweşînî firoştin pir zehmet e. Kargo pir zehmet e. Min got dema min tune ez ê çawa bikim. Welhasil ez li ser difikirîm, diçûm, dihatim. Paşê min min ez fikirîm, min dît hin kesên ku ez wan dişopînim li ser Instagramê. Ez li ser Instagramê mirovên pir ecêb dişopînim. Mesela dayikên ku zarokên xwe bi sê zimanan mezin dikin. Dayikên ku mamoste ne û bi zarokên xwe re bi du zimanan dipeyivin falan. Û rojekî min dît dayikek bi keçika xwe re activity book yani pirtûkeke çalakiya bi zimanê Rûsî çêdikir. Paşê min got pirtûkeke çalakiya bi Kurdî tune ye. Min got erê ez dikarim çêkim. Tu dizan hûn dizanin ez miroveke wisa me wexta ez kêmasiyekê dibînim dema ku ez kêmasiyekê dibînim ez ê çêkim. Ez ê çêkim. Welhasil min got temam ez ê pirtûkeke çalakiya çêkim. Û dema ku min biryar da jî ez diçûm betlaneyê. Erê du sê hefte berê ez diçûm betlaneyê û ez fikirîm û min ji şopînerên xwe pirsî min li ser Instagramê nivîsî min got ez dixwazim pirtûkeke çalakiya çêkim hûn çi dibêjin fikreke çawa ye gelek dê û bava got erê çêke em dixwazin bikirin fikreke gelekî baş e ji bo zarokên me ew ê gelekî baş bê min got temam ez ê çêkim. Li betlaneyê min dest pê kir. Min rûpelek du rûpel her roj çêdikirin hêdî hêdî. Min wek boyaxkirin min didî bo çêdikirin an jî matching yani anîn cem hev risim hene nav hene divê zarok bînin cem hev an jî wek labîrenta mazes an jî çi çîdî çîdî wek mazes coloring çi tê wilo. Min hazir dikir. Paşê dîsa rojekê ez li ser YouTubeê bûm. Ez li YouTubeê pir tişta temaşe dikim. Tiştê beredayî, tiştê baş. Û min dît na min video temaşe dikirin. Pirtûkên zarokan çawa tên amadekirin, kîjan cûre hene, yên çêkirine çawa çêkirine etc. Min dît xanimekê got Min pirtûka xwe ya zaroka li ser Amazonê weşand. Min got çawa? Û min dît bernameyeke sîstemeke Amazonê heye. Tu pirtûka xwe amade dikî, bergê xwe cover, bergê xwe amade dikî, naverokê PDF-a xwe amade dikî, tu diçî sîsteme wan navê vê sîstemê Kindle Direct Publication ne KDP. Ez ketim wir û min dît Hesabê min li wir hebûye, I already had an account there. Ji ber ku heft sal li berê min û hevkarekî xwe me dixwest em pirtûkeke gramerê binivîsin û hingê me gotibû em ê li ser Amazonê parve bikin, bifiroşin. Hesabê min ji xwe hebû, I already had an account there. Min got wow. Lê min ji bîr kiribû. Ez hatim min pirtûk amade kir. So, min pirtûk gelekî zû amade kir. Piştî ku min ev bihîst, ev sîstem bihîst, min got wow, ez ê tenê çêkim û ez ê ji wan re bişînim, ew ê bifiroşin, ew ê çap bikin û ez ê pereyê xwe bistînim, ew ê pereyê xwe bistînin. Yanî win-win, rast e? Fifty-fifty, nîvî nîvî her kes qezinç dike. Ne fifty-fifty lê still. Û min pirtûk xilas kir, activity book ji bo zarokan, pirtûka çalakiyan, nêzî 80 rûpelî. Min çêkir, min bar kir sîstemê. Min bar kir sîstemê û gelekî rehet bû, gelekî rehet bû. Gelekî xweş bû. Piştî wê min got ez dikarim çi çêkim, ez dikarim çi çêkim. Min got okey ez ê ji bo hînbûna peyvên nû ez ê ji zarokan re pirtûkên bi wêne yani with images bi wêne û navên wî tiştî bi kurdî îngilîzî bilingual books. Min yek çêkir fêkî û sebze, min yeke din çêkir heywan, min yeke din çêkir activities wek xwarin, vexwarin, çûn, dîtin, serê xwe şuştin, nizam diranên xwe firçekirin ji bo peyv, hînkirina peyvan for vocabulary. Bisekin ez qehweya xwe bixwim. Û lê û min yeke din jî çêkir. Navê wê jî laşê min, my body, laşê min nexweşî û behsa laşê me dike. Mesela guh bikêrî çi tên, çav bikêrî çi tên. Lê ev pirtûk min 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 deh deqe berê dît ev pirtûk ji aliyê Amazon Amazonê ve li ji aliyê Amazonê ve nehatiye çapkirin ji ber ku dibêje the language is not supported. Di pirtûkên din de jî hemû Kurdî bû lê nizam di vê pirtûkê de gotiye this language is not supported divê ez kontrol bikim. Min ji wan re e-mail şand. Min got ev pirtûk bi, bi Kurdî û Îngilîzî ye, bi du zimanî ye. Pirtûkên min yên berê jî wisa bûn. We ew çap kirin, çima hûn vê çap nakin? Min ji wan re şand, em ê bibînin ka ew ê çi bibêjin. Erê yanî bi kurt û kurmancî van rojan di rojeva min de, di jiyana min de pirtûk hene. Pirtûkên zarokan, pirtûkên mezinan û ji bo pirtûkên mezinan jî niha ez li ser pirtûkekê dixebitim. Ew jî gelekî xweşik e. Ev pirtûk pirtûkeke xebatê ye. Pirtûka xebatê çi ye? Pirtûka xebatê hem pirtûk e hem jî defter e. Yani tu dikarî tu ziman dixwînî û tu dikarî notên xwe jî li ser wê pirtûkê binivîsî wek pirtûk defter. Di vê pirtûkê de ew ê ew ê tekst hebin, nivîs hebin, çîrok hebin. Ev çîrok hem bi kurmancî ne, di bin de jî bi îngilîzî ne. Yani heman çîrok, the same story bi kurdî ye, bi îngilîzî heye. Û rûpela din jî vala ye. Min so, nivîs heye bi kurdî bi îngilîzî û rûpelek vala ye. Di rûpela vala de jî Hûn ê binivîsin hûn hînî çi bûn? Çi balkêş bû, kîjan peyv, kîjan nêker, kîjan phrase. Dema ku ez zimanan dixwînim, ez pir hez dikim notan bistînim, dîsa binivîsim. Gelekî kêfa min ji van tiştan re tê. Ji ber wê jî min got ez ê pirtûkeke bi vî şiklî amade bikim. Ev pirtûk ji bo kesên Piçek kurdî dizanin û dixwazin bi xwendinê kurdiya xwe pêş bixin, zêdetir peyva hîn bibin û binerin di kurdî de structure ava em dibêjin avahîsaziya hevokên kurdî çawa ye. Yani subject kengî tê, verb kengî tê, object kengî tê, order rêzkirin çawa ye. Okay. Erê hûn ê jî îşallah di pêş de vê pirtûkê jî bibînin. Û ji xeynî van, ji xeynî van, ji xeynî van ez çi dikim? Erê ez li YouTubeê temaşe dikim van rojan. Ez pirtûkan amade dikim. Ez hin tiştan dixwînim û ez li ser pirtûkên nû difikirim ez dikarim çi bikim. Û ji ber vê jî pirseke min ji we heye. Hûn çi difikirin? Ez dikarim ji bo xwendekarên xwe, ji bo kesên ku dixwazin kurdî hîn bibin, ez dikarim pirtûkên çawa amade bikim? Ez dikarim pirtûkên çawa amade bikim? Min got ji bo zarokan activity, pirtûkên peyvan, ji bo mezinan study books û ji bîr nekim ez pirtûkeke gramerê jî dinivîsim. Ew jî piçek ma. Erê hûn çi difikirin? Ez dikarim çi çêkim? Fikrên we çi ne? Li gorî we pêdiviya xwendekarên Kurd bi pirtûkên çawa hene heye? Pirtûkên çawa kêm in? Belkî hûn bibêjin mamoste Gulê pirtûkeke tenê çîrokên Kurdî lê bi hêsan ne zehmet an jî pirtûkeke ku tu dikarî verban bibînî û ji bo tensan conjugationa wan binivîsî mesela diçim çûn diçim çûm çûme etc nizam hûn çi difikirin wek study books heke hûn binivîsin ez ê gelekî kêfxweş bûm ez pir peyivîm dema ku ez pir dipeyivim ez hem tî dibim û hem jî hem jî diwestim. Erê niha ez ê vê pirtûkê ne pirtûk hiş û aqlê min li ser pirtûkê ye. Ez ê vê vîdeoyê biweşînim û ez ê li hêviya şîroveyên we bimînim. Hûn çi difikirin? Û ez ê wêneyên pirtûkan deynim wir û hûn dikarin herin amazon.com mamoste Gulê Gulsuma Demir an jî My First Words in Kurdish Kurmancî hûn binivîsin hûn dikarin van pirtûkan peyde bikin û ez gelek spas dikim ji bo temaşekirina we ji bo şîroveyên we ez bi şîroveyan gelekî kêfxweş dibim. Any kind of comments make me really happy. Ez gelekî kêfxweş dibim bi van şîroveyan. Roja we bimîne xweş, yekşema we bimîne xweş. Îro bêhna xwe bidin. Xwe newestînin, sibê hefteyeke nû dest pê dike, havînê kar qet nexweş e. Xwe aciz nekin, dinya rojek du roj e. Kêfê bikin. Dilê we çi dixwaze wê bikin. Roja we bimîne xweş û bi xetirê we.